Lib bi lib tizbiya xwe dikişîne. Ji ber tarîbûna çadiran û nebûna kehrebayê li ber tavê rûdinê. Xidir Îbrahîm 60 salên temenê xwe li Serêkaniyê derbas kiriye. Ew hosta bû û hejmareke mezin ji xaniyên wî bajarî yên ku niha çekdarên xerîb tê de rûniştîne bi destên xwe ava kiriye. Heyata nav konatê zehmet e keçikan pir zehmet e çan e zehmet e. Cî war jê şêrîntir tune yî. Bî mala me re tirba me re yî. Mala me re cineta me re yî. Ma kes heyî dixwaze ji mala xwe derkeve bê bê têkeve kona û têkeve çadira û têkeve xeyema de. Xidir bi 5000 penaberê din re yên xelkê Serêkaniyê li kampa Waşûkanî li Hesekê dimîne. Ti rêxistineke navdewletî jî ji bo pêşkêşkirina alîkariyan heya niha derbasî kampê nebûye. Rêveberiya kampê dibêje, Desteya Enerjiyê ya girêdayî Rêveberiya Xweser erkê dabînkirina kahrebayê li stûyê xwe girtiye û biryar e li ser du qonaxan be. Desteya Elketrîkê de ya xwe Rêveberiya Xweser xwe xistibû ser milê xwe de vana test amod vana vegirtin ca hazir kirin te dît û hem jî em bêjin beşekî ji Elketrîkê de yanî xistibûn ser hemamata yanî destpêkê de gava yekem de ser hemamata û bên ji aliyê juştin û veşuştinê de wê çêkin di heman demê de di gava duyemîn de wê konan ew jî wê di Elketrîkê de wê ji wan re tewsîl dibe. Waşûkanî ku navê şaristaniya deverê bû niha kampek e penaberên xelkên heman şaristaniyê ye. 930 malbat jî tê de dimînin. Vê kampê bi neh konan dest pê kir, niha 810 kon in. Ev hejmar ber bi zêdebûnê ve diçe û vegirtina çadiran berdewam e. Ev jî di demekê de ye ku li tu cih û li tu welatî Mezinbûna kampan nebûye nîşana aramiya welatiyan. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kampa Waşûkanî li Hesekê.